Karîgeriyên bilindbûna buhayê dolarî roj bi roj li ser hewlatiyan quristir dibitin. Bê buhabûna dînarê beramber dolarî ziyan bi hewlatiyan gihandiye û seroreyê bêkarî û bêmûçeyî bazar ji li ser wan girantir lê hat. Xwedê ewelen muwazif zerer e. Taniyen jî muwatan hemî jî meselen nûke haliyen ratib kêm in. Wextê kêm bitin meselen nûke heke milyonek û tiştek ba milyonek û 200 ratibê muwazifa ban tesîrê li dolarî nedikir da parê xwe sar. Bes nûke her du heyva carekê teqrîben yestînin. Mane weye vêca sîk jî giran bî sîk jî giran bî gel dolarî. Çiku çi ye tişt bi dolarî ye. Muwatan xisara de. Ticar her wext xwe. Ticar heye tiştê xwe tavête ser dolar bi çi her dolarê xwe yestînin. Bes muwatan Xisareta demir ye li gel. Dikandar jî diyar kirin ku buhayê hemî kelopelan girantir lê hatîne. Çunke ew bi dolarî dikirin û bi bilindbûna buhayê dolarî buhayê hemî tiştan dihête guherîn û girantir dibit. Got tişt bi dolarî têt kirinê û bi dînarî têt firotinê. Min got be înge dolar bi 125 e û vêga bi 145 e ne. Min gotî şîr giran lê tê şîrê biçîka, erzaq girantir lê têt. Mewada xizayê hemî giran tile te çunku tişt bi dolayî tête kirîne û bi dînarî tête firotine. Hewwelatî muwezif yê xisarete di vê çendê de wekê dî na şirîke her wekan her bi dolar difiroşit. Dikandar jî min girî dê kirri bi dolar her dikite dînar û firoşit dê fayde xwe avê ser. Her hewwelatî xisaret bit. Me serdana bingehê çavdêriya bazarî li Zaxo kir da ku bizanîn karê wan yê çavdêriyê çi ast de ye û wan çi desthilat heye li rênedan bi girankirina bazarî û wan ev bersive berdest kirin. Şehenê û giranbûna bayên kelûpelan me ku çavdêriya bazirganî heke em bêjin me çi bi rêka lijnên me yên hevpişik çi bi rêka stafê me yê yê çavdêriyê berdewam rojane seredana bazarî dikîn ji bo yê çendê ku em nehêlîn Pitir kes evê çendehenê xwe bi firset bibînitin an ku xwe bi delîve bibînitin, bihayên kelûpelê xwe bi hebûna pêceta ku bihayê dolerî eke dibêjin hember parê Iraqî girantir bûye, xwe evê çendehenê bi delîvetir bibînitin ku pitir kelûpelê xwe bihayekê girantir firoşitin. Ev çendehenê em ku çavdêriya bazirganî li Zaxo me ageh ji vê çendehenê heye. Bes em şên bêjine te em dê şên wekû çavdêrî evê bihaye henê Ku li ta radekî kontrol kîn û li hedekî sekinînîn, ne, belku çiku eve ne tişyanêt me jî daye, belku heke dibêjin kêşeke seranserî Iraqê hemî ye vegirtî û em ji wekû herêm ji vê babete henê net mehrûmîn. Bilindbûna buhayê dolarî qursatiyeke mezin têxte ser milê hewlatiyan û ew ciyawaziya buhayê dînarî di beramber dolarî ji wan dête standin. Rahat Umar, Kursat News, Zaxo.